Kurdî dibêne zara Kurdî. Mişkila me mişkileke mezin e. Yanî divê ser bisekinin. Berî berî şixulêt ev mişkile kevn e. Ne ji îro duh de ye teqrîben ev salke wê bêtir çêbûye. Me çûn em çûn belediyê me teleb qedimand. Hatin hatin derketin serê licne derkete serê piştî fetrekê hatin çêkirin. Çêkirin nezebitî, nezebitî. Piştî wê navê ce wek mixarekê tê de vebû. Xutûreta wê gelekî heye. Siyare tên xuya nakê, xuya nakê yanî siyare wê werê û tirb te dît siyare kete nava wê de. Berî berî wê ne xortek bi mator tê. Haya wî jê nebû, ew jî kete nava wê de û va çîkî wî hene. Teqrîrî wî tibî hemil cemê ne 24 qutbe li serê xwe û distê xwe girê dan. Û em çûn, em çûn me gote wa me got va hal û mesele bi vê yanî divê win mualece bikin û divê win ser bisekinin yanî xutûreta wê gelekî heye. Ji xeyrî seyare erwah in yanî yekî werê hayî jê nebê bikeviyê de yanî wê wê tê de herê. Hilûl hilûl nînin çilo çima hilûl nînin ji ber ku boriya wê şikestiye. Hatin berî çend roja berî 15 20 roja hatin remil anîn me got tewa me got ev borî divê xweşik çê bibê berî ku hûn remlê berdinê de got ne wê zebitê remil berdanê de ew remil hemû kete nava boriya de û xetimî û dîsa av divegerê û derdikevê. Yanî ava ne paqij e. Yanî tesîra wê li me teve heye, ne bes li me tenê.